Çend mînaka em bêjin di zaroktiya Rêber Apo de em bêjin belkî wextê me têrê nake bi rastî jî em tam kûr û dûr ji bo rojbûna Rêber Apo, rastiya Rêber Apo em bêne ziman û ji xwe bi gotinê jî nayê wesfedan. Encex em bikine warê emel de. Gotinekî Rêber Apo heye dibêjê divê tu fêm bikî û tu pêk bênî. Tu bikevî nav kar û xebatê de heger tu fêm nekî tê nikaribê pêk jî bênî. Em jî bi rastî jî hêdî hêdî heta niha jî belkî em hê negihane wê asta zanista Rêber Apo. Lê em bêjin dîroka piçûkatiya wî di malê de, di gund de, hevalê wî ne, ferqa wî dibistanê de, çimanê ev tevger ava kir, çimanê însanekî hal û ezîm jê derket, feylesûfek jê derket, bi hezara feylesûf rabûn, lê ema bi rastî jî em dibêjin felsefa Rêber Apo xêrşî bû. Felsefa Rêber Apo ji bo hemû gela bû. Heger feylesûfekî rabû û ji bo yî tenê miletê xwe, pêkhateyê xwe, lê ema Rêber Apo fikr û felsefa wî ji bo hemû gelên bindest bû, ji bo hemû gelê cîhanê bû. Em bêjin heger niha li vê derê di vî parçeyê Rojava de em di şoreşekê de jiyan dikin, heta vê saetê jî em di şoreşê de ne, heta vê saetê jî êrîş ser îrada jin hene. Wextî em dibêjin êrîş ser îrada jin bi rastî ne tenê jin jinekî tê hedefgirtin, bi rastî êrîş ser vê tevgerê, vê felsefa heye. Ji ber îro heger ne bi saya felsefa Rêber Apo ba, rojbûna Rêber Apo ba, hatina Rêber Apo ji me re rastî jî em wekî gel şansek bû ji me re. Bi taybet parçeyê Rojava de em bêjin piştî tevgerê 20 sala Rêber Apo dara azadiyê li vê dê ji me re çand. Gerek em çiqasî zanibin ew dara azadiyê hate çandin û fêkî pê ve çêbû. Ji ber wilo jî gerek êdî em qîmetê bidinê de. Em bêjin 20 salê Rêber Apo li vê dê bi hezaran keç û xortê her çar parçeyê Kurdistanê perwerdê xwe di vî welatî de dîtin û derbasî çiyayên azad bûn. Em bêjin bi kurtayî hêza me ya jin, artêşa me ya jin hate avakirin li ser şehadeta heval Birîtan. Hemû jî bi rastî jî zencîreke bi heve girêdayî ye. Em bêjin girêlayê me yê jin ê ku di çiyayên azad de bi salê demdirêj em bêjin tevgera azadiyê 50 saliya xwe derbas dike. Her wiha em bêjin di vî parçî de jî wextî şoreşê dest pê kir em bi hacet bûn ku ew jin li vê de jî beşekî eskerî ava bikin ji bo ku va jina biparêzin, va jina birêxistin bikin. Êdî em bêjin destpêka şoreşê de belkî navekî yê xekê hebû. Di bin navê xekê de em bêjin giştî bû xort û keçê me di bin vî navî de xwe perwerde dikirin. Lê hate xwestin bi rastî jî wekî xweseriya jin ji xwe em bêjin dîroka wê jî di do û sisêhê di do û sisêhê Nîsanê bû. Avakirina YPJ'ê tesîsa YPJ'ê hêzekî pîroz bû bi rastî. Em bêjin di vî welatî de çiqa êrîş çêbûn, çiqasî komên çete derbasî vî welatî bûn bi destekdayîna dewleta Tirkî got xwestin vê tevgerê tune bikin, îrada jin tune bikin, felsefa Rêber Apo vale derxin, projeya netewa demokratîk em bêjin ku li ser hatiye meşandin vale derxin. Bi rastî jî fermandarê me yê jin çêbûn, em bêjin herêmê me yê rizgarkirî, Dêr, Reqa, parçê me yê li vê derê em bêjin herêmê me bi dehan bi sedan hevalê me raştin çekê sîleh belkî heva belkî jin nikarîbû ew hêza wê nebû heger ne di çiyayên azad de be perwerdekirî bana ra jî sîlehê jî lê bi rastî jî xwe di fikr û felsefa Rêber Apo de bi hatina Rêber Apo xwe kûr kir û xwe perwerde kir rastî êdî karîbû beramberî va komê çete beramberî vî sîlehên giran teknîka wa ya giran li ber xwe bidê û herêma rizgar bike ji va komê çete. Bi rastî jî em çiqasî jî bêne ziman em ê deyndarê vê felsefe ha bin. Vê fikreha xwe belav kir û heta vê saetê jî em bi rojana gerek em xwe li ser vê fikrê perwerde bikin. Li ser rojbûna Rêber Apo em bêjin di saziyê me de hemû beşê saziyê me sîstema hevserokatiyê ne tenê hevalekî mêr bidê meşandin. Çawa em dibêjin ji destpêkê de Rêber Apo di koma yekem de, grûpa yekem de jin bi xwe re kire heval. Bi rastî jî di hemû saziya de ew sîstema hevserokatiyê ku Rêber Apo şiyan, ji xwe em bêjin tecrîdekî herî giran jî li ser girava Îmralî tê kirin. Bi rastî jî ew jî ji bo ku Rêber Apo ti agahiya ji çi beşê heyirê, çi parçê heyirê agahiya neşiyênê. Lê bila dewleta Tirkî çiqasî jî tecrîdê giran bike, fikr û felsefa Rêber Apo di malê me de ye, pirtûkê Rêber Apo di malê me de. Rojane em xwe li ser fikr û felsefa Rêber Apo divê em xwe perwerde bikin. Em bêjin em me xwe perwerde jî kiriye lê têrê nake gereka ji nan û avê bêhtir ji me re ferz bê ku em rojane meyzin Rêber Apo çi ji me dixwaze. Heger em dibêjin me xwe di rojbûna wî de dît, rojbûna wî ya 75 sal em bêjin çêbû lê bila dijmin baş zanibê heger Rêber Apo fîzîkî dûrî me ye lê fikr û felsefa wî di nav me de ye. Em ê vê berxwedana ha, vê tekoşîna ha gav bi gav em ê meztir bikin. Hemleya ku me dest pê kirî ji Rêber Apo re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî. Lê em bêjin heger azadiya Rêber Apo nebê, mifta çareseriyê li Îmralî ye, mifta Rojhilata Navîn û cîhanê tev de wê li Îmralî bê. Heger em bêjin îro Rêber Apo di navbêna çar dîwara de ye, em jî di navbêna çar dîwara de ne. Ji ber em dibêjin em bi rojbûna wî çêbûne. Rojbûna me rojbûna wî ye. Rêber Apo hebê em jî hene. Rêber Apo nebê em jî nînin. Em vê heqîqeteke waqiheke rastî em dibêjin. Ji ber wilo jî em dibêjin sala 2024 wê bibe azadiya fîzîkî. Em ê asta tekoşînê û berxwedanê bilind bikin. Bi taybet li kî dê bê bila bibe em wekî jin em ê li ser piya bin. Ku em vê fikr û felsefa li kî derê kêm mabê em belav bikin. Em bêjin Şoreşa Rojava bi çawa bi navê jinê hate naskirin em vale nedirxin. Her parçek bostak axa me ye hatî dagirkirin bi berxwedana jin, bi berxwedana fermandarê me yê jin YPJ em ê wa axa xwe ya hatî dagirkirin em ê rizgar bikin. Em bêjin bi rizgarkirina Deriyê Îmralî, azadiya Deriyê Îmralî, her bosteka axa me yê heyî wê rizgar bibe, her çar parçeyê Kurdistanê wê rizgar bibin. Bila em baş zanibin heta Îmralî girtiye û tecrîd kiriye, em jî girtîne. Belkî em di seqfekî vekirî de ne, Rêber Apo di seqfekî girtî de ye, lê bi rastî jî em jî xwe di wir de dibînin. Heger em xwe di wir de nebînin, em ê bi rastî jî bêjin me tiştek fêm nekiriye ji felsefa Rêber Apo û dîsa jî em ê bêjin wekî jin em nehatine dinyayê, Em dîsa jinê berî 5000 sal em vegerin çawa jin kole kirin lê bi rastî jî em dîsa dibêjin bi çend gotina bi çend deqa wê têrê nekê em rojbûna Rêber Apo bêne ziman lê di em bikine warê pratîk de warê emel de ku em asta tekoşînê bilind bikin her tim em bêjin bi rojbûna Rêber Apo em hene em ê careke dî wekî jin vê rojê em pîroz dikin rêberê xwe em dibêjin rêberê min Ew rojbûna te rojbûna me hemûka ye, bi taybet wekî jin, rojbûna gelê bindest e, çawa te gel rakir ser piya, bi gropekî piçûk îro bi meliyona li pey te ne. Îro em bêjin dewletên cîhanî, yekîtiyê cîhanî ku dibêjin ji bo Rêber Apo em azadiyê dixwazin, helbet kî her kesî xwe di rojbûna te de dît. Em careke dî vê rojbûna te li te pîroz dikin, li malbata te, li dayika ewê ji ku îro çûye ser koça xwe ya dawî em li wê jî Ev dayika ku ev şêr ji me re anî, ev felsefê ha, ev alimê ha û nebiyê ha bi rastî her kesî jî belkî xweyî feylesûf in. Her hê pêkhateyekî me em bêjin ji Kurd, Ereb, Suryan xwedî enbiya in lê ev jî nebiyê me ya. Em careke dî lê pîroz dikin wekî jin vê roja ha û em sozê didinê de ku em em bêjin sala 2024 azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye.